Heta yekî behsa pişmergê Rojava jî. Birîndar kiribin, yek çi kiribin wê çi çavreşî ev ne hemû. Navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya rêxistina Kampa Gewregoskê îro bîranîna Şehîd Tîrêj e, şehîdê yekemîn nav leşkerê roj de di sengerê şer de şehîd ket. Em bîranîna şehîdbûna wî û şehîdê her çar parçeyê Kurdistanê pêk tênin. Em bi navê partî bejna xwe tewên li ber malbatê şehîda û em silametiyê ji birîndar re dixwazin. Û em serkeftinê serok û her çar parçeyê Kurdistanê re dixwazin. Îro 60 saliya şehîd Tîrêj Murad Behrem Silêman e ke Pêşmergê Roj îro bêrbeaniya wî ya em ser rêka wî ya pîroz bin û em serê vê rêkê newne xwarê, em li dû vê baweriyê bin heta rojek ji emrê me heye.